شاندەیەکە دەستەیە کاروبارên civakî û ketdar û desteya koçber û penaberan arêveberiya Xweser îro serdana kampa holê kirin. Serdan bi armanca şopandina qunaxa sêmîn a operasyona mirovî û ewlehiyê û piştgirîdayîna hêzên leşkerî û ewlekariyê pêk hat. Şande ji hevserokên desteya karobarên civakî û kedkar a kantona Cizîrê û Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê serokê ofîsa koçber û penaberan a rêveberiya Xweser pêk dihat. Şandeyê di destpêkê de serdana rêveberiya kampê kir. Piştî nîqaşên li ser rewşa penaberan û niştîcehên di kampê de her wiha rêveçûna operasyonê berêxwedan nava kampê û cihê komkirina agahiyan a jin û zarokên Daişê şopandin. Armanca serdana desteya karobarê civakî ya Bakur Rojhilatê Sûrî û di nav de ofîsa karobarê penaber û koçbera îro serdana kampa holê armanca me jê destekdayîna bi hêzên ewlekarî û hêzên qesedê û YPJ got îro operasyonekî di nava kampê çê dikin çinkî kamp wek mîna dewleta biçûk ya rêxistina Daişê got hemû hêzên herîmî taybet dewleta Tirkî û Daeş xwe li ser vê kampê li ser van malbata hêvî û umîdê xwe yê got ew dewlet berdewam bi nehilweşe qest dewleta Daişê ji ber wê jî îro em serdana me ev e wek ku dizanin desteya me hatine destekê didin wana bi hêviya got karê xwe di serkevtî bin wan şaneyên Daişê ê got metirsiyê got di nava civaka navdewletî de hûn di nava kesên got gunehê wan tune bi hunderê kampê de got serê wan jê dikirin wan dikujin jî bi armanc bi